Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re di bin navnîşana pend û wate ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim Pendên Kurdî. Min karîbû 3400 pend bi hev daya û di 2014 de min ew çap kir. Mêvanê min ji xwe kekê min pê ta dilê ez jê dipirsim û ez dibêjim Kurd dibêjin bû şorba nexweşa. Dibe filan kes bû şorba nexweşan. Şorbê nexweşan çi ye? Şorbê nexweşan him sivik e, him tiştê hane qîmet dike kê yanî we ew digire xwe qîmet digire, xwe nazli digire heta got kê dibe filan kes bû şorba nexweşan. Ê me ez dibêjim ew şorba nexweşa ne wilo dibêje ew rûn tê tune, xwê tê tune û bê tamê yanî dikar bê bê wateyê hema dênê bes bira nexweş ji bo yanî Na. Bê wateyê şorba nexweş e. Ez jî dibêm ez jî dibêm na. Çira? Leano şorbê nexweşan bi qîmet e. Nêrê ku yek xwe didelilînê xwe ew Îşê te ne ji yekî ye. Na na îşê te ne ji yekî ye. Erê erê Şorbe ne ji şorbê dibêjin. Ba bin binê binê na dibê çi çira dibê filan kes bû şorba nexweşa. Nisaxa em dibê nisaxa û dibê nexweşa yanî va şorbê nexweşa ji çi tê va şorbê nexweşa kekê deran ino şorba ke bi qîmet e. Şorbeke xweş e, şorbake ku beş nisaxî wî re bibe. Yanî şorbê nexweş e bi qîmet e hetanî ku dibê filan kes bû şorbeyê nexweş e. Filan kes yanî nabêm yek. Kîjana xwe werga delil dike dibê filan kes bû şorbeyê nexweş e. Ne bê tehm e. Bi tehm e, bi xweş e. Dixwaze tehmê devî wî xweş bike tema wan xweş. Baş, te wilo şîrove kir ê min jî min li tersî te şîrove kir. Ez xwe temaşevan jî karin şîrove bikin. Şorba nexweş e ji ber ku ê ê gi ne nexweş bi ji xwe nikaribe vexwe. Ya din ev ya xweş e dixwazim tu ji me re şîrove bike. Kurd dibêjin bûk şerm dike, rû digire û zik vedike. Bûk gote dizewicê xwe ve ew fedî dike û ew dike meselen zewacê wê û dûra jî zarî tînê bêle dibe eva bûka zar rewanî hatiye yanî sifte fedî û ew dike dûra jî nêrê ku zar rewanî zik vedike wanî ez zanim. Ez ê ez ê a xwe jî şîrove bikim. Yek yek na yek jî ez karim yekem ê wê wînim tê ser acela tê gotin. Divê bizin dizî dizê aşkere dizê. Ev dizî tê ew ê tê nêrî û aşkere dizê. Bi dizî nêrî dixwe û eşkere dizê. Rast. A a wanî ye. Ez dibêjim dibê bûk şerm dike, fedî dike. Rû digire zik vedike li ser kesê di rû tê gotin. Got tu çawa rûyê xwe digire vedişêre ji ber kesan. Ev rû jî a gi herî normal gi derkev yanî rû bê dîtin. Ma çi şerma rû heye. Tu wilo xwe nazik dike û fediyokî dike. Û zik derdixe, zik vedike derdixe. Viya demek ev bûk di rû ye. A wê ne fedî kirine fedî nake. Min jî min jî wilo got. Baş. Ya din kurd dibêjin bûk ya me ye zave yê xezûr e. Na divê tî ji kurî divê ez ji mala î zewicî me yanî hîn ne ew ê di merî ku dizewicê dûm ser malê kê de dirisê ser malê xêzûr de dirisê. Û gotê ji me re gotê zarê ewan ji me re tînê bes çi xêr û bêrê xwe jî ji malê xêzûr. Wek layê wan jin anî bûk hat malê lê layê wan zavê xezûr e bi ser xezûrê xwe dike lekî bi coşê. Ka bûka malê ez û keçek anî ji rênc ber re bû gunehkarî. Ji rênc ber re bû gunehkarî. Bûka malê ez û keçek anî ji rênc ber re bû gunehkarî. Go dîsa ser ûjana tê gotin ên bînê wê. Go bûka ew bûkê qîzek wanî ew qîza bû xizmet xizmetkara malê. Ne. Go kerê re go haşa haşa jinan û me ê me. Kerê re go go sîpkekî te bû go çartimnekî min zêde bû. Ê ê te tu çilo veya dixwînim xabin rêncber rêncber yanî ê karçiyê ê Ê kar kire ew e berê cot dikirin ew dikirin rêncber e. Rêncberê malê ji rêncberê malê va keça jê re bû xizmekar yanî. Bûka malê jin dibêje bûka malê ez û keçek anî. Ev bûk bûka malê keçikek anî. Xwedê dayê keçikek anî. Ev çû. Keçikek anî çû. Ji rêncber re bû gunehkarî, ji zilamê wê re, ji mêrê wê re ev tişt bû gunehkarî ku keçikek anî. Yanî ne law Temam ez ez jî dibême law keç dûm xizmekar in ê xelkê ne bes ku ew bê dema em dûm mişte mezûkûrî ne em dûm peya fedil dikin ser qîzan. Ez veya dibêjim ez veya di ewilo. Aha ê ez jî ez jî werga dibêm ez jî dibêm çi ez dibêm ku ew keça wanî ew keça bû xizmekar û ji rêjber re jî bû bar. Ji rêjber re ewek ji bavê xwe re ji zilamê wê îcar bû gunehkarî çima Erê got destê Xwedê de yî. Berê got Temam got peya ba, got law ba kê çi bikira, got law ba kê jê re ser pî wî sis bikira, jê re biçiya cot, biçiya palê, biçiya serxorî bikira, ew wanî tê gotin. Ê baş, ya dawî îro li ser bûka yî îro. Kurd dibêjin bûka malê xweş xebitî. Çêlek girê da û golik filît. Dibê çi van dîsa hene wek cem hene bes ez vê nabêjim. Vana dibê ku kê ew ê çav da mala ew ê poz da mala çav kor kir. Tu nizdî ew dikî? Poz da poz da mala çav kor kir. Karekî dike karekî jî yanî karî xwe dirust nake. Hinekî dike û hinekî bê ew dêlînê. Yanî serast nake. Belê rast. Yanî ji alîkê dilo çêkir, ji alîkê di ava kir, ji alîkê di ava nekir. Xerab dike. Baş e, ji xwe bi vî hawî pendê me îro bi dawî bin û spas ji kekê me pêşa bin re. Spas ji te re.